Piştî rizgarkirina bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê, şer û pevçûn li gundewarên wê di navbera hêzên Kurdî û çekdarên Daişê de berdewam dike. Ku îro jî şer û pevçûn di navbera her du aliyan de li gundewarên Rojhilat û Rojavayê Bajêr berdewam bûn û hêzên Kurdî karîn Daişê ji bajarokê Şêranê jî derxînin û rizgar bikin. Her wiha hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê jî pêgehên Daişê bi giranî topbaran kirin. Amîd Misleh Zîbarî, fermandeyê hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê ji arkêre ragihand ku wan çekên xwe yên giran ji nava bajêr derxistine û birine gundewarên wê û li aliyê Rojavayê Kobanê jî şer û pevçûn di navbera hêzên Kurdî û Daişê de li gundên Minaze û Mezre'a Ebruş û Girê Îzae berdewam kirin. Misleh Zîbarî her wiha ji arkêre dazanîn ku di wî şerî de çekdarên Daişê hatin kuştin û 21 termê wan kete destê hêzên Kurdî de. Her wiha hêzên Kurdî dest danîn ser gelek çek û teqemeniyan û sê çekdarên Daişê jî bi saxî dîl girtin ku hersî jî biyanîne. Li ser şer û pevçûnên gundewarên Rojhilatê Kobanê, Amîd Zîbarî her wiha ji arkêre got, şer û pevçûn di hundirê bajarokê Şêranê de heta piştî nîvro berdewam bûn û hêzên Kurdî karîn wî bajarokî bi temamî rizgar bikin. Wî fermandeyê hêzên Pêşmerge diyar kir ku hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi çekên xwe yên giran ji Çiyayê Miştenûrê, gundên Kîkan û Tilhacib û Şêranê topbaran dike û ziyaneke mezin gihandine Daişê. Li ser rola balafirên hevpeymanan jî zêbarî ragihand ku îro balafirên hevpeymanan bi berdewamî li ser Kobanê re difirin û îro sê caran pêgehên Daişê li aliyê Rojhilat bombebaran kirin. Bajarokê Şêranê nêzîkî 7 kîlometran dûrî navenda bajêr e li aliyê Rojhilat e û bi azadkirina wî bajarokî rê li pêşiya hêzên Kurdî vedibe ku hemû Rojhilatê Kobanê ji destê Daişê rizgar bikin.